Merhaba çawa yî? Baş im qurbanan te em tu jî baş î? Baş im gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Aygul. Hevala Gul kengî were tu li bi gundî jiyanek te çawa heye li bi gundi? 20 sal e ez evlî me. Ez zû de ew me bûk me. Zemanê berê ne xweş bûye niha xweş bûye. Tu ji kî ji gundê hatiye bi gundê? Hema bi gunde me yekî ye. Tu qîza bi gundî yî? Ez qîza yî gundî me. Te jiyana xwe hemil bi gundê derbas kiriye? Hema jiyana xwe yî gundî derbas kiriye. Jiyanek te çawa derbas bû li bi gundê? Me hej hev dikir. Ew xwasiya min e. Me hej hev dikir. Min got ez ê gundî dernakevim. Min hezkirina xwe wî gundî ew kir. Tu bi dilê xwe zewicî yî? Ne jiyanek te çawa heye piçekî tu karî ji me re qal bikî? Wele xweş e. Xweş derbas dibe. Mesela çi kar û barê gund da an jî yê malê dikeve ser milê te? Çunke ew zaf zor e wele. Xweşî bi navberê tune. Tu çi karî dikî rojane serê siherê heta êvarê tu çawa mijûl dibî? Pêz berdin, bexwe berdin, xwe re soba dadigirin, soba dikin, tendiyê dişixulin. Hêşê me ew e. Ne hem dawiya Nîsanê de ne hêj sobê tu elerdin e? Hê da hê sar e. Hê sar e. Hê germ nine. Tazê we kî didoşe? Ez didoşim. Hûn pakê de xweyî dikin yan ji derve hûn diçin zozana filan? Mal de xweyî dikin. Em derdixine heta be em hêwşî de didoş ev dikin. Wadê germ be em dixine govê de, govê de didoşin. Yek sîrî min dige ez didoşim. Hûn tenê ajal xweyî dikin an hûn zevya filan jî diçînin? Em zevya jî diçînin. Hema cî me tune. Em xwe re erdê ew radikin, zevya radikin. Na na cî me tune. Hûn zeviyê xelkê kirê dikin, hûn diçînin? Em îcrayê didin, kirê dikin, xwe re diçînin, radikin. Hûn çi diçînin? Em gênim diçînin, gênim, ceh. Ew be em diçînin. Îca mazot zaf biha bûye, yanî îde em dikirin. Hebe em diçînin, tune be em radikin. Zeviya de jî çi kar dikeve ser milê we jinan? Yan mêr tune dikin? Na wele mêr dikin. Mêr dikin, heke em ber patozê cayê herin, genim biçînin, yanî bişon, em ey diçin. Em naçin. Ê baş e, dawiyê de çi gotinê te hene? Wele tiştine ez spas dikim, qeybana xwe bixavin. Ez spas dikim, gelek sax bî bi xatirê te. Gelek sax bî, spas dikim. Ana merheba, tu çawa yî? Merheba, baş im. Tu jî baş î? Ez jî baş im, gelek sax bî, spas. Navê te bi xêr? Navê min Almast. Ser çavan. Ana ev çend sal e tu li vi gundî yî? Wela îsal 70 80 sal ez vî gundî me. Tu qîza vi gundî yî? Erê wela qîza vî gundî me, ez bûka vî gundî me. Ha. Ev çend sal e tu zewicî yî? Îsal çi? Kengî de tu zewicî yî? Tê bîra te? Zewicî me. Ez û de zewicî me 70 80 salî. Ez xwe Te jiyaneke çawa li vi gundê derbas kir? Te dikarî ji me re qal bikî? Quran jarî, belengazî, xweyî kiriye. Mezin kirine her kes gihîştiye jin zarê xwe, ez jî hatime ba yê piçûk. Te çend zarok hene? Pênc kurkî me hene, du sê qîzkî me. Te hemû zewicandine? Erê hemû jî zewicîne. Tu bi dilê xwe zewicî yan? Erê wela dilê xwe zewicî, revî me dilê xwe zewicîm dayê. Tu wisa nava gund de reviye xortekî gund. Gund re revîm çûme merkezî navê Ostecû bû. Ez çûme Ostecûyê. A. Asteco dûr vi gundî ye. Na wela nêzik e. Nêzik e nêzik. Ser ya qeza ye. Ve hevalê tu pê re zewicî ew jî gundiyê vi gundî ye. Ew jî ya wî gundî bû. Erê wela ew jî ya wî gundî. Lê wela me gelek kotlixî dît. Me bi jarî belengazî zarokê xwe xweyî kir. Tişt nebû. Te jiyaneke çawa li vi gundî dît? Xweşiyê tu yê, nexweşiyê tu yê çi bûn? Nexweşî bû. Heqa me nexweşî kişand, heqa me jorî dît, heta zarokê me mezin bûn. Destkê me gihîşte devê me, zewicîn, her kes gihîşte jin zarê xwe. Ez jî mam hatim ba yê piçûk. Paşlandika xwe. Ez barim te herî zêde ji paşlandikê hez kiriye ji bo wê tu li cem wî yan ne? Erê wela te ba paşlandikê. Be hûn debara xwe bi çi dikin? Debara me tune, pezê me tune, tişkî me tune. Wela em stem milêk dixebite. Dixebite me xweyî dike. Ah. Derdikeve ji derveyî gund dixebite an ji derveyî bajêr? Çûye dûr navê çi ye? Çûye yurt dişî. Bezar, bûk, ew li cem te ne, kurê te jî çûye? Erê, du zarkî hene bo min e, jinkayî bo min e. Em hiştine rebenî çûye. Ne mal e, ne hal e. Rebenî çûye dixebite, tîne me xweyî dike. Ev çend sal e çûye? Îsa du sal, sê sal e diçe. Îca dê bivegere yan? Erê tê, tê iznî tê cake di diçe. Lê tişt tine, mal tine, hal tine, bifroşe me xweyî ke mecbûr e diçe. Bi ana dema ku ciwaniya xwe de piştî ku te xwe daye revan, te çi kar û bar dikirin gund de? Gund de eqîz bû, mala bavê xwe bû, gihîştim, dilê min kete mêrik, ez lê de revî çûm. Ve piştî ku tu revî çûyî, mesela çi kev dikeve, çi şol dikeve ser milê te, te çi dikir, te we rojê xwe çawa derbas dikirin? Me meş dikiya, me pez xweyî dikir, am ew bû. Nesqa Tu niha çi dikî? Wele niha tişkî nakim. Hema ba gerdê xwe me jinka wî dixebite. Du zarkî jî hene me xweyî dike. Eniha ket qazanc min nabe. Hevalê te çûye emrê Xwedê yan sax e? Çûye emrê Xwedê. Ev çend sal e? Îsa 10 sal e çûye. Tu bêriya wî dikî? Lê ez bîrê nakim. Ê baş an ez te gele aciz nekim dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wele tişt tune ma tu xweş bî kelê te xweş be. Merheba çawa yî? Merheba sağ olasın ez başim tu çawanî hûn jî baş in ser çava hatine ser sera xêrê xwedê bi xêr hatine. Ser û çav nêşin gelek sax bî spas em jî baş in navê te bi xêr? Navê min Seyîdxan. Serçavan hevalê Seyîdxan. Ev çend sal e tu li vi gundî dijî, tu debara xwe bi çi dikî? Ewa dibê hemû nêzîk 50, 52, 51 sal emrê min e. Hê zartiya min jî wî gundî derbas bûye. Bi şivanî em diçûne ber pez, ber bexa. Ondan sonra em çûne xebatê. Em gelek xebitîne. 40 salî falan xebitîm. Niha ez emeklî me. Hema xebat derbasî emrê me. Başka tişt tune. Zaten gelek gelek gunda tune hemû ser pişta xebatê. Em sûlekî dixebitin, dişixulin. Neşixulin tune zaten. Ger em bixşixulin, wadê em bişixulin hey heye, wadê em neşixulin tune zaten. Hemû bi xebata me derbas dibe. Wê xebatê em çend dixebitin tên vira zara dine xwarin ceke de dişone xebatê. Heta ki piştî gaz emeklî min bûn îsal du sal em dernakevim yani. Îsal du sal naxebitim yani. Tu niha çi kar û barê gund nakî? Na, na sadece heymeyên xwe dikin, pêz xwe dikin, heyvê xwe dikin, odur başka tişt tune yani. Bel vi gundî de çend mal hene, têkiliyên gundiyan bi hevdu re çi ne? Xwedê nêzîkî hema tu bê 300 mal e gundê me. Ev hemû jî se pez e işte ekin e, genim dişînin, arpa dişînin, yonca, korîgan odur yani. Hemû se pişta heyvên e, heyvên derbas dikin, başka tişt tune. Kesên vi gundî zêdetirê ajala xwe yî dikin, debara xwe bi hindê dikin. Na nava hemû em bêjî guha diçînin, yonca diçînin, arpa diçînin, genim diçînin. Debaskirî ev e başka tişt tune yanî. Gund başka gelera gund tune zaten. Ev çend sal e ev gund ava bûyî? Xwedê çend sal e heba 51 sal emrê min e. Ê beriya 51 salî jî tabi beriya min jî hebûye tabi kî zû de ne ama nayê bîra min kingî qurûmiş bûye gund nizanim. Gelek zû de ne yani daha doğrusu ama 50 60 sal ez hatırlamıyorum bê a 51 sal falan emrê min hinganem gundan ama aynı wî qirarê devam dike yani. Yanî bab û kalkê te jî hemû li vi gundi bûne, hûn ji vi gundi zêde bûne. Erê erê hemû jî bavê min jî kalkê min jî em jî em hemû jî gundî mezin bûne. Tabii ki hemû çûne rema Xwedê em mayî birîm çend birayê min çûne Îstanbulê. Gundê me gelek goşt lê çêbûye yanî bênoberî zaf nene gelek çûne Îstanbulê çûne Îzmirê çûne Îzmitê yanî gelek goşt çêbûye ama disa jî 350 mal maye yanî. Koç ji bo çi çêdibe? Gelir tune viran bêj qazanç tune wadê qazanç tune mêrî diçe Îstanbulê dixebite em bêjin berê em diçûn dihatin gencên ha ne wisan mesela em bêjin wadê dizewice te îzarê xwe jî hilda çû berê me zar dihîşte vira em çûn dixebitîn. Ojo gencê niha mesela em bêjin teyî wadê zewicî jin zarê xwe ji xwe re dibin. Wan jiyana wan diha rind e mesela em bêjin zarê wan bal me gelek gurbetî dikişan me gelek zor dikişan. Ew niha ne wisan em bêjin gencê niha farqlî ne. Jin zarê xwe dewanî bo xwe dixwazin. Lê ya min ya min 6-7 zarê min hem qet doğuma yekî jî nedîtiye. Min hemû ez gurbetî bûme yanî. Alî yê niha ne wisan in. Rast e herhalde hûn divegeriyan wisa hemû mezin dibûn tenê ew dizaniyên we ne. Aynen aynen wala yani gencî diha diha baş in mesela em bêjin em bêjin zinzarê wan bal in. Yê me na yê me hem me izrab dikişand hem jinika izrab dikişand. Lê yên hina wisa in. Ê baş e em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Ser serê me hatine ser çavê me hatine û xêr hatine gundê me. Gundê me jî haye îşte ya pavîzê zor e hawînê pirtî baş e îşte odir yanî. Hemû tu vê hindî ez bûme û 40 45 sal e daha zêde. Hûn ji bab û kalka li vi gundine an jî kalkê te babê te filan koç kiriye hatiye? Eyn eyn hemû bob kolka dem viran e. Ev gunde çend sala ava ye? Ew gunda zû hene yanî nayê bîra me. Em hindî ez xwe zanim gunda heye beriya me jî beriya kalbabê me jî hebîye heta kîro. Çend mal hene di vi gundî de? Vî gundî nêzikatiya 300 malê hebû. İşte geç gel çêbiye çûye botî. Na nêzika 150 200 malê hene tune. Wisa zen dikim. Koç ji bo çi çêdibe? Xelk çima dixwaze biçe ji derve? İşte îş tune, güç tune. Mecbur dimîne çe. Mecbur e. Tu debara xwe bi çi dikî? Bara ne cemo çî çilixe dura malê me başka yapacak tişt tune. Zeviyê te bi xwe ne yan tu kirê dikî? Zevîn bi xwe hene. Eh genim. Tu genimê tinê diçînî? Tabi tabi genim tune ye başka tişt tune. Erê wele. Gelir tune bira tişt tune. Yani nan dêjin hani nan hemû batî ye. Çine batî. Ev wan dera jî mesela fabrika heba tiştekî heba gencê me hemû kî em jî ro bixebitiyana. Em jî emeklî bana. Gencê me hemû batî ne. Hûn yên berê yên piçekî emrê we hinekê pêş ketî tinê gund de mane yî di hemû çine ji derve dixebitin. Hemû genc hemû jî mesela yê yaşê me de me mehsir mane bira. Ê nesila teze hemû jî batî ne. Nasekîn bira. Île de çine batî. Yani îş tinekî wan dera tişt tine. Be navê Romaliyê ji ku hatiye, ji kengî vere navê Romaliye de heqê vê de tu hin tişta dizanî? Ez vê heqa nizanim. Ez bêjim yanlış dibe. Nizanim. Ji ber ku navê Romalî, Romalî navekî balkêş e. İşte nizanim yani zemanê berê ku Roma de biye, Rusya biye, ku de bira savaşek çê biye. Vî çaxî de behs heye yanî. Îca ez tam netîceyê nizanim. Çi me nizanim de. Wisa dema ku mirov gundê we dinêre xaniyên xirabe û xaniyên nû hemû nav hevdû dane. Mirov hinekî wê dişopîne mirov dibêje qey ev gunde pir zêde kevn e. Wisa tê pêş mirovê û ev xaniyên hilweşiyayî xaniyên we gundiyan e an yên berî we ne? Gundiyan e. Mesela gêş bûne çûne xirabe ana mane cî de eynê vî qirarî. Wisa bêxweyî mane ji bêxweyî hilweşiyane xwarê. Tabii tabii tabii. Mesela örnek bêjim ma hiştine cî de çûne hemû xirab bûne. Sahipsiz mane xirab bûne. Ez jî bêjim ez ez jî wira bêlim sahipsiz bêlim herim bê xirab e. Be têkiliyên we û gundiya bi hevdu re çawa nin? Zav rind e. Zav baş in. Hemû jî hev re baş in. Temam jî. Ene wekî bira. Em hemû na hev de nin. Hêvîdar im her tim wisa bidome. Dawiyê de çi gotinê te hene? Rica me heye omenet Xwedê bin zav spas dikim. We jî kanala we jî ser çavatine ser seratine. Înşallah deng me ji we re bîstanlê. Ser û çav neyşin gelek sax bi spas. Tu çawa yî baş î? Sax te bî çok sağ ol teşekkür dikim. Gelek sax bî navê te bi xêr? Navê min Hecî Şukrî. Ser çavan kengî were tu li bi gundî dijî? Ez zû e gundim ma tabawa de gundim. Bab û kalka ve tu li bi gundî? Kala de eh. Ê hinekê ji me re qala gund bike, gund kengî were heye, çawa ava bûye? Wele gund zû e serê kalkê, kalkê me hatiye wa gunda ava kî ye. Eslan, Hecî Eslan hatiye Îranê ew ê hatiye. Navê çi kure dere wê derê hatiye, hatiye berê wa gundê fila bûye. Hemû kişiyane çûne kes nema wî hatiye wa gunda ava kî ye. Hûn ji Rojhilat hatine ji vir cih bûne? Em Kotolê hatine Îranê. We çima ji wê derê kom we çima ji wê derê koç kiriye hûn hatine li vê derê cih bûne? Ew bû bira hat gund tune bû hingî ew hatiye ew kiye pezî zaf bûye kerî zaf bûye ona bû yolê zozan e bûna hindî hatiye. Piştre hûn vê derê cih bûne hûn carek dî vegeriyane nevegeriyane Kotolê. Hema em ha kalkê me hatiye wira daha dê me ke çar kalkê me derbas ne ew yê pênciyê wî hatiye wira. Ha. Hêj jî mirovê heval Kotolê hene hûn diçin tên? Na em qe naçin. Ne ew tên ne em diçin. Wisa hewe hevdû ji bîr kiriye çûye? Erê me hew bîr kiriye repiye ku tasfiye çûye. Be hûn debara xwe bi çi dikin? Debara me zata ot heye. Dirûnga dirû, mêrga didirû. Ew başka. Ê serê de hûn gund de bi cih bûbin wê çaxê nihe zêdetirê gund dest we daye. Hema gund dest me de ne niha hema. Çi caxê mixtarî çêbe jî em qazanç dikin. Yanê di qebîl dibe harînê hemûyî dibe yek em qecerî têne hesab. Em daîm qazanç dikin. Kalkê me kî ye, apê me kî ye, bavê me kî ye, me jî kî ye. Wisa hekimiyeta gund di destê malbata we de ye? Destê malbata me de ne hemû jî. Hûn çandiniyê dikin an hûn ajala xwe yî dikin? Em erkenê dikin. Em erkenê dikin. Îca hemû de her kes hatiye topa qumsê ji cî da hemiyo jî. Hûn ajala jî xweyî dikin paz, bizin, dewar? Pez xweyî dikin gelek gundî xweyî dikin. Yê sed pez, yê 150 pezî xweyî dike. Dewê xweyî nake zav. Bi apo navê Romaliyê ji ku hatiye? Mana tê çi manê? Ciyê Rûm biye dê me te. Rûm kişiya çûye ji hatiye weke. Niha ew ê tahta ha dera hûn dibînî. Awa hûnê. Kele biye. Wî çaxî navê kelê niha dêne wê derê û da Sadiq. We ya tahta zerê. Zergê demeke baş ekê qumandarê Koparayê bûye. Niha wê derê wê tahtê de demeke kela wê hebûye. Nihe jî şûna nihe jî şûna kelê maye? Kela wê derê tepa wê na deha herî tepê ger dewsa wî wan her tiştê wan xwazir. Te jiyana xwe hemû li vi gundi derbas kir lê tu ji jiyana vi gundi memnûn î, keyfxweş î? Wele em keyfxweş in. Gund hemû zate gundê me ye. Em hemû jî pismamê hev, miletê hev, jin dane hev, qîz dane hev. Em hemû jî yek. Rojê te nihe çawa derbas dibin? He? Rojê te nihe çawa derbas dibin di vi umri de, di vi gundi de, tu rojê xwe çawa derbas dikî? Wele roj xweş derbas dibe. Wele roj rind rind derbas dibe. Wisa hema gopalî te deste te tu di gund de ji xwe re digerî. Wisa tê wisa diçî. Ey wele digerim sahol teşekkür dikim. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Ne wele sahol teşekkür dikim sahol. Ka bira te çi dêjî qe? Dema ku ez çûme cem we ew jî dê bibêje. Te xwe da pêşiya wan axir tu jî xeber de. Ew jî dê xeber bide. Tu mazinê wan yê te xeber da hemû dê xeber bidin. Ne ji ew jî mazin e bavo ku ew yê îro e. Ênê dîsa jî tu mazinê wan yî. Mesela berê de hewe gund ava kiriye niha emir da jî tu pêş ketî ji we mastirî. Wele elhamdulillah em çûne mala Xwedê jî hatine. Em zû e hatine gund. Yanê hema emrê min 86 sal e. Ha? Ja bavê min emrê Hecî bavê min sed sal bû emrî çû emrê Xwedê. Ja kalkî ja kalkî kalka tu bêje hema 200 300 sal e hatine kena wî gundî de. Xelîl tu niha çi karê dikî? Ez dara dişkînim. Ev dare ji bo çi ne? Em dema ku derdorê nêrin te pir zêde dar şikandine. Ewa vana alvêra malê ye. Hûn va dara ji ku tînin? Bi wana diçin baxça distînin, baxça dibirin din tên dikine odûn dikine kereste difiroşin. Baxçeyên we ne an hûn diçin baxçeyên cuda cuda distînin tînin? Baxçeyê cînar e. Gund de hûn debara xwe bi vê dikin? Di gund de em geçîma xwe pê keresteyê şî dikin. Û ev darên ku hûn dibirin hemî ji yên vi gundin e? Hemûyî wî gundî nine, hinek ca em diçine cînar gunda jî. Ca em diçine Wanê jî tên, diçine Iğdırê jî tên. Hemû wisa tên ber destê te de derbas dibin, hemiya tu dibirî? Hemû na, hinek tên ber destê min de ez hinek diçin direk atolyê. Kargeha wê heye, diçin kargehê jî wisa têne birin an yê kargehê dikene tiştek cudatir? Belê. Yên kargehê dibine çi? Ew jî ji bo sotinê ne? Ewna dibine texte. Dikine texte, dikine bêşe bêş, bêşe û çatı malzemesi. Ha ji bo çatiyan wan amade dikin. Yên tu çê dikî jî yê sotinê ne. Yê ez çê dikim jî bona soba. Vê bihara zû te wisa dest pê kiriye heta payîzê an jî zivistanê tu her tim bi kari dikî? Ez hawîna ha dikevimê de hetanî zistanî min çi qetanî de. Zistanî jî gurbetî. Tu gurbetiyê çi kari dikî? Gurbetî taş diwar. Dikena dîwarê kevir. Tu hostayê dîwaran î? Belê. Tu hosta yan tu emele yî? Nexê wista me. Ey wela tu ciwan î, tu ciwaniya xwe de bûye hosta. Te çend salî dest pê kir? Min biçûktayî de nem vê îşê de. Ama nêzika 10 salî xwe de îdem ketina wan îşa. 10 salî heta nihe wisa te ber destê hostayên dîwarê şol kirî heta nihe jî tu dîwara şolê dîwara dikî. Me ne 10 salî xwe de me em ketine kerestê îşî me kerestê îşî kî ye. Hetanî 5 sal. Yan 15 xwe de çûne derketine gurbetî. Dem gurbetî ketine dîwar mîwar de. Taş duvar işî falan. Me wan işa kiye. Kal bavê me hatine wî gundî. Em ji ra mezin bû. Tu 50 salî? Ez 50 salî me. Be bab û kalkê te kengî de hatine vir an jî her tim li vir bûn tu karî piçekê qal bikî? Wana zemankî zû ve hatibûne vir. Îranê hatibûn. Hatine vira yerleşmiş bûn de wisa devam kirin. Hûn ji kî aliyê rojhilat hatine? Aliyê rojhilat bakurê navên Bîrvekir çi bû? Nizanim vê derê hatine ez rin nizanim evêna. Tenê hûn dizanin hûn ji rojhilat hatine hûn nizanin hûn ji kîj navçeyê an gund an bajêr hatine? Evêna em nizanin kîjan gundî hatine. Be ev çend kalik in hûn hatine vi gund û hûn li vir dijîn? Eva çend kalik in eva tu bê du kalika vî gundî ne. Beriya me kalikê me yî de kiderê ma me em nizanin. Ê hûn nû hatine eger ku du kalik be pir kevir nîne. Gelek nîne. Hûn debara xwe di vi gundî de bi çi dikin? Ew çiftçi ye heywan xweyî dikin. Ondan sonra em bêjin ew e çiftçîlik e geçima me ew e. Hûn çi diçînin li zeviyan? Zevî em genim diçînin, ceh diçînin, unce diçînin. Ew e başka. Karê me ew e. Be têkiliyê we û gundiya çawan in? Ser hevdu de hûn diçin, tên an jî te got em ji cihekî cuda hatine. Nihe muheqeq kesên gundiyên xwecihî jî hene. Nêzikatiya gundiya yê ji bo ku kesên ji derve tên nêzikatiya we bo wan çawa ye? Gelê baş e. Yani gelê xweş e. Sev de diçin tên ew yemek baş e. Yabancî gundê me de tune ne. Hemû jî bûne eqreba. Ma kesên vi gunde hemû ji rojhilat hatine? Rojhilat nehatine. Mela ji girtî hatine. Her cikî hatine. Her evkî hatine. Wisa be hûn çawa bûne aqrabayên hevdu te got ya hemû aqraba ne? Kalbavê me re yê leşmûş bûne îja bûne xizm bûne ew hemû bûne aîle yanî wisa lê hatine. Têkiliyên we gundiya çawa nin bi hevdu re? Gelê baş e. Çoş gelê baş e. Dî silametiya we bide, hûn xweş bin hema, rihetiya canê we, em xweşiyê dixwazin, em rihetiyê we dixwazin, em dinciyê we dixwazin, Xwedê xweşiyê bide, hema her zeman Xwedê xweşiyê bide înşallah. Gelek sax bî spas ana. Navê te bi xêr? Navê min Dîlber. Ser çavan. Dayika Dîlber ev çend sal e tu li vi gundî? Quran za çend sal e sûde ne. Sala deprem û ebeğê de ez hatime heta niha. Heme heme tu vî cewan istoço sed salî. Hûn ji cihek de hatine vi gundi? Em cihekî de hatine vî gundî lê. Hûn ji ku derê hatine? Em Gultepe hatine. Alî û Zapî Gultepe em hatine. Gultepe jî gund e? E gund e, gundkî zaf xweş e. Zaf gundkî xweş e gula min. We çima we çima koçî vê derê kiriye? Deja em bûne destgirtî me mêr kir em hane vira. Ha tu bûka vi gundî yî? Ez qîza Gultepe bûm ev bûka vî gundî me. Tu ji jiyana vi gundi keyfxweş î? Wele xweş e. Xweş e. Erê Xwedê. Ê. Ana em ê röportajê dikin hez ke bigire pişt re tu dê biaxivî. Dibe? Tamam tamam. Ê gula min de bêje hûn bêjin durumê we çan in, kêfê we çan in. Durumên me baş in, em ên hev pirsên xweş te bikin tu dê bersivê bidî. Em ê hate em te nas bikin. Ê wele em jî baş in şükür. Te çend zarok hene? Min çar qîzikên pênc gede ne. Emir dirêj bin, te hemû zewicandine yanî li dev te hene? Wey honî bêkar e. Diyarê min maye. Ew êdî ji min zewicandine, çar hev derketine, sisê derketine yek bo min e. Bê bela ve heta em nû serî dixin. Nihe tu diyar û hevserê xwe tinê hûn bi hev re dijîn yan çi bûk filan cem te hene? Bo min heye yek bo min heye sê cihê ne. Sê heb cihê ne yek bo min e. Tu nihe gund de bi çi ve mijûl dibî, tu çi karê dikî, hûn debara xwe bi çi dikin? Em çi dikin mesele em ez xwe îş. Îşî destê xwe em dişxulin mesele patika çê dikin, çim pincara tînin, em nên çê dikin. Ew başka îşî me jî ew. Bes tê em peza didûşin, penîr digirin, doraqî digirin, rûn digirin. Gula min ew başka îşî me ew. Tu kîjan pincara kom dikî, li va alî kîjan pincar hene? Vî alî hemû çi bî jî heye gula min. Hinek navên wan bêje da ku em jî hîn bibin. Pincar hêliz heye, sipling heye, sîrik heye, gûlik heye. Çi? Mendê heye. An gula xwe ra bêjim ewana hene yanî. Çi hindî bixwazî pincar gundê me heye yanî bol e. Bi ev pincare kêr çi tên an çawa têne xweş çawa têne xwarin? Em vînî hûr dikin, em dişûn, em xweyê dikin. Anî em dikine vî dûnê xwe dojine penîrê xwe. Penîr dikine penîr mesele şîr didoşe. Em mastê digirin, em penîr digirin. Yanî bo me ev wisa ne yanî. Tu niha jî çi ye bêrê? Em niha jî diçin hema ez hinkî seqet im nikarim herim. Çimkî em diçin he nikarim. Silametî be ji te re. Tu pezê xwe dî xweyî dikî yan dewaran? Pez xweyî dikin. Em pezê xweyî dikin. Hûn pezê xwe nava gund de xweyî dikin? Em na gund xwe dikin, em naçin zozana. Gundê me jî bina zozana ne mesela. Em gund xweyî dikin. A wele em ev e başqe şixula me jî ev. Cihê çêrê heye di gundê hewe de? Ji bo pezê têrê dike? Erê erê zozan e, pez çe zozan a. Sa xweş e, diçêre. Em mesela yanî wê here jî em vî çod modirê we digirin xwe rikûn me digirin diçin yê neçin jî naçin. Ehe wele. Tu niha jî çiye zozana tê? Xwedê zor. Hinkî nikarim. Berê diçûm de niha nikarim. Be şûna te kî diçe? Qur'an bûk heye bûk diçin. Qîzik hebûn qîzik çû me qîzik dane mê red kirin. Wî dem dikirin cara xwe re em bêjin mesela pincara distînin xwe re. Ew e başqe yanî. Em çi bikin gula em bînim çiyan ku xeber. Ê baş e ana. Dawiyê de çi gotinê te hene? Wele hemû rihê we sax be, xweşiya we, Xwedê silametî û bedena we bide. Hûn bi xêr xweşî bin. Hûn ciwan gund de demê xwe çawa derbas dikin? Hûn çi karê dikin? Tu dikarî ji me re piçekê vekî? Tabii ki. Xwedê em hema çîfçî ne, em heywanê xwe re uğraşmış dibin, em malê xwe re uğraşmış dibin misal yanî gund de dixebitin, înşaat in yanî ew tişt hene. Hûn hem karê gund dikin hem jî hûn derdikevin karê înşaata dikin? Tabii ki. Zistana Karê gund dikin, hawîna jî dişardan xebatê dixebitin. Hûn ciwan qet bêhna xwe venadin? Wele cara bêhn vedan heye, cara tune, hema çalê girt. Hûn zeviya de çi diçînin? Wele em cihê diçînin, nên diçînin, ûnce diçînin, ceh he, yanî her tişte heye. Hûn ajale jî xweyî dikin ber re? E, tabî ki. E, em xweyî dikin pezê me hene. Yani em ê pê xweyî dikin, gund komple xweyî dike yanî. Tu çend saliya xwe tu çend saliya xwe were diçî ji derve xebatê dikî, diçî înşata dixebitî? 15 saliya xwe de diçim hetê niha. Her zivistanê hûn ciwanên bi gund hemû derdikevne karê înşata an jî karê ji derve. Hûn diçine ji derveyî gund, ji derveyî bajêr. E tabii ki ciwan gelek diçin dışarıda yani geçim zor bir da her tişt pahalılık heye her tişt ewe mecburi dibini de diçin dışarıdan işte xebit. Be hûn ciwanên gund dema ku karê we qediya hûn bi hev hûn bi hevdu re demê xwe çawa derbas dikin hûn çi dikin nava gund de? Xwedê em ev nava gund de hema pêştî maçê topê yani zamanê me wisa devaze. Taqin mişt yani gundin başka tu der tune yani. Be hûn jiyana gund hez dikin? E wala gund xweş e mesela sed qat şehiran e. Bence gund doğal e, temiz e. Yani gund daha pak e baş. Niha derfetên hewe hebin zivistanê hûn ez bawer im dernakevin hûn ê her tim bimînin gund. Derfet hebin, debar hebe, têra we bike. E tabii ki yani ew me mesrefa me rê hebe ew me hebe me heyatê derenka dışarıda me sürekli gund be. Be dema ku hûn derkevne ji dervê gund bo xebatê pezê û hewe filan kî xweyî dike? Xwedî pezê me yani em hemû derkevin herin dayika me dibîne yani zar dibînin o kadar yani kes başka tene xweyî dike. Be dayik an zar bi serê xwe tenê dikarin pas xweyî bikin yani ne karekî giran e. Na tabii ki xweyî dikin yani bavê min male cara yani jêhatî ne mesela xweyî dikin. Ez barim hûn jî jêhatine ew jî jêhatine. Hala dayikî me jêhatine emekdar. Tu li bi gundê dijî Rojhat? Ez ji wê gundê me yanî. Tu çend salî yî kengî were tu li bi gundî yî? Ez hema hema bîstî me. Yanî yaşê min 20 e. Jiyana gund çawa derbas dibe? Wele baş derbas dibe yanî xweş e ji me ve xweş diçe. Tu çi karî dikey di gund de? Yanî kar em çi bikinê em dixe tu pêz re uğraşmış dibin yanî zeviya diçînin, onca diçînin. Wana re uğraşmış dibin. Hûn hemû kara bi hev re dimeşînin dibin. Evet. Yani hepî me hem hemû yek in yani evê me yani yek in em wana re uğraşmış waqîtî me wana re derbas dibe. Be gundê hewe de çend mal hene, têkiliyên gundiya bi hevdu re çawa ne, tu dikarî piçekê ji me re qal bikî? Gundiyê me ma sed mal hene yani ew qas gundê me ji hev re hemû yek feq feqê tune yani hemû jî yek in. Be bab û kalkê xwe ve hûn çend sala li vi gundê cih bûne, hûn çend sala li vi gundê dijîn? Wele zû de ne hema kalkî me yên mezin hemû vî gundî de ne hema hemû jî em ji wan. Hûn ji vê gundî ne ji vê derê ne an hûn ji cihek dî hatine? Na em ji wê gundî ne. Em hemû vira bûne ji dayika me ji gund kedinê hate vira. Tî ji bo xebatê derdikeviye ji derveyî gund? Em derdikevin û em cana çind xebtin cana ji te têne malê û raşmişt mişt waxê tişta debas dibin. Dema ku hûn tu derdikevî tu çi kar dikî? Em derdikevin em dixebitin işte diçin demira işte û raşmişt dibin yanî me nexebite ji nav zate her tişt zate biha bûye wisa waxê me wisa debas dibe yanî. Tu çend saliya xwe de heta niha derdikevî ji derve dixebitî? Ez 18 saliya xwe de derketim. Ev du sal e te dest pê kiriye. Era du sal em dest pê kir. Ve îmkan hebin tu dê her tim li gund bimînî? Wele gund xweş e yanî gund xweş e yanî me gund bibîne da xweş e. Gund sed qatê şeher e. Baş e tu ciwanê duyemîn ez ji te jî pirs bikim. Dema ku karê hewe diqede şolê we xilas dibe hûn bi hevdu re çi dikin hûn ciwanên gund? Wele ciwanên gund mesela em diçin ûraşmiş dibin te waqît geçirmiş dikin çine malê hew em çine topê işte wan der işte waqîtê me ji wana re derbas dibe. Yanî pir xweş e gundê me. Em tekî nasin. Yanî hûn jiyana xwe jiyana gund keyfxweş in? Wele pir xweş e yanî. Gundê me hema zaf xweş e, em tekî nakin. Ê baş e ez te gele negirim dawiyê de çi gotinê te hene? Na spas dikim teşekkür dikim.